Silav û rêz, dem baş guhdarvanên hêja, êvara we bi xêr be. Bi bernameya taybet em bi we re ne. Guhdarvanên me yên ku niha li Mûşê, li Rihayê, li Amed û Mêrdînê li me guhdarî dikin, em silav û hurmetê xwe ji we re dişînin. Belê guhdarvanên hêja, îro cejna zimanê kurdî ye, 15 Gulanê. Ji bo vê roja taybet me xwest ku mêvanê me yê hêja mamoste Zana Farqînî li gel me derbarê vê rojê rewşa zimanê kurdî, xebatên derbarê zimanê kurdî û pêşeroja zimanê kurdî de em sohbetekê bikin, nîqaş bikin. Me neşikand û hat, em spas dikin. Piyê te sax be mamoste, tu bi xêr hatî. Sax bî, spas dikim. Ez jî silav û rêzê xwe ji guhdarê we, radyoya we hêja re pêşkêş dikim û her wiha cejna zimanê kurdî dibêjim li me hemûya pîroz be û olana vî dengî her wiha her tim di bin esmanê welatê me de berdewam be. Bila li hemû gelê me pîroz be. Mamosta hema destpêkê de 15 Gulanê kengê û çawa bi çi rengî wek roja cejna zimanê kurdî hat îlankirin tu ji me re behs bikî? Belê ez ne şaş bim 2006 ji wê vir ve heta niha 15 Gulanê wekî roja zimanê kurdî, cejna zimanê kurdî hat qebûlkirin û her ku diçe ji berê bêtir ev roj wek cejnekê tê pîrozkirin. Pîrozkirina vê rojê yanî ji bo zimanê kurdî me dilê me xweş dike. Daxwaza me ew e ku bi rastî jî wekî roja cejnekê bi awayekî girseyî, cemawerî ji hêla gel ve jî bê qebûlkirin û wisa bê pîrozkirin. Tiştekî ku tenê di nava xemxwere wan de bimîne ew ku berbelav nebe kêm dimîne. Daxwaza me jî ev e her wekî daxwazê me yê dil ku bibe malê gel û gel bi hesasiyete bi hişmendiyeke xurt li vê rojê jî bibe xwedî û wekî ku her tim êdî roja zimanê kurdî be, cejna zimanê kurdî be, zimanê xwe bi kar bîne, di her warê de bide nîşandan hemû çalakiyên xwe, daxwazên xwe, fikrên xwe, ramanên xwe, çi jê re lazim e, çi daxwaz bike, bi zimanê xwe bike. Pîroz be, sala spas dikim mamoste. Spas baş. Mamoste derbarê zimanê kurdî de ji xwe li gorî asta cîhanê û netewên din dema em lê dinêrin em nikarin bêjin xebat têr û tije ne lê mesela kesekî wek we wek Zana Farqînî ji 2000 heta 2008 materyaleke geleke girîng we ji me re hiştin. 2000 de Tirkî Kurdî, 2004 de Kurdî Tirkî, piştre Tirkî Kurdî, Kurdî Tirkî. Belê. Ev cudahî, ev ferq û ji bo berhemek din, ji bo xebatek cuda çi hewcedarî te hîs kir û çêkir mamoste? Belê, berê ew yerimê min behsa cejna zimanê kurdî roja wê kir 15 Gulanê divê em hewarê Celadet Bedirxan kadroyên hewarê ji bîr nekin, ji ber ku sala 1932 ya 15 Gulanê de hejmara pêşîn a hewarê bi herfên latînî bi îmlayeke nû, bi feraseteke nû dest bi weşanê kir û bi vê weşanê jî bingeha çand, ziman, dîrok, em bibêjin hişmendiyeke modern a kurdî hat danîn. Ji ber vê yekê em vê rojê pîroz dibînin û me wek ya jî em bibêjin wek cejna zimanê kurdî 15 Gulanê hat îlankirin. Ez ca bêm ser xebatê xwe. Em vir de ez tiştekî rast bikim ji bo pirs tam ciyê xwe bîne bersiv. Yani 15 Gulanê roja destpêka weşana hewarê referans digire. Belê, belê. Wekî min got yanî ji ber ku bi rastî jî hem ji bo wêjeya kurdî, hem ji bo dîrokê, hem ji bo çand bi fehm û feraseteke nû bingehek tiştekî hate danîn. Ji ber vê yekê ev girîng ha beriya wê weşanên kurdî hebûn. Em dizanin li dawiya sedsala bîstî ya Osmanî merkez wê çaxê em dibêjin Stenbol bi beriya wê em dizanin rojnameya Kurdistan heye ku li Qahîreyê hatiye weşandin. Ew herfên erebî bûn. Wê çaxê jî em dizanin nîqaş derheqê alfabeya kurdî de jî hebûn. Mesela. Di hejmara yekemê ya Rojî Kurd ya sala 1913 de ku ew berhema ya jî weşana Cemiyeta Xwendekarê Kurd ya bi navê Hêvî bû. Di wê de jî mesela nivîseke Abdullah Cewlet heye ku dibêje ji bo Kurdî alfabeyeke din ne alfabeya Aramî Erebî alfabeya dik lazim e. Em dizanin qet nebe bi awayekî nivîskî ji wê demê ve jî ev di rojava Kurda de bû. Celadet Bedirxan di salê 1919 de dest pê kiribû. Kurd dibêjin gelek teqereq hatibû serê wî di 1923 de dest dabû ser materyalê wî derbasî em bibêjin binxetê Rojava bû paşê di 1932 de firsend dît ku hewarê bi alfabeya xwe nû weşîne. A beriya wî jî alfabeya Latînî ya Kurdî di salên 1928 ya da 29 ji aliyê Erebê Şemo û Îshak Masûgirolo ve li Sovyetê berê dest weşanê kiribû mesela Riya Teze yan jî em wiha dibêjin belkî gelek kes Robana Ereb Şemo Şivanê Kurmanca dinase, Şivanê Kurmanca bi wê alfabeyê hatibû weşandin. Di sala 1937 de ya jî 38 wan dema de ji aliyê Stalîn ve ew alfabe de tê qedexekirin, Kurd neçarî alfabeya Kirîlî tên kirin. Ji wê demê ve ew qutbûnek e, yanî gava ku di navbera miletekî de alfabeyê cuda bê bikaranîn, ew bi xwe jî avakirina dîwaran e. Nahêlin ku Kurd ji hev û din fam bikin, bigihîjin berhemê hev û din. Radyo belkî tiştekî din bi wê demê, lê ev ê ku di temenê me de ne, dizanin gava ku saeta weşanê çi radyoya Bexdayê be, çi radyoya Tehranê be, çi radyoya Erîvanê beşê Kurdî be, di dema weşanê de parazît dihatin çêkirin, dihatin kirin ku Ji bo xerab bibe. Ji bo xerab bibe û baş neyê guhdarîkirin. Yanî wan ew dikin. Aliyê din de jî nediştin ku Kurd bigihîjin yek alfabeyê. Gava bigihîjin yek alfabeyê Yekîtiyek. Yekîtiyek çêdibe. Em bibînin dizanin gava ku hawar derketiye jî ji aliyê Mustafa Kemal Atatürk ve bi xwe ketina hawarê ya nav sînorê Tirkiyeyê hatiye qedexekirin. Van tiştan hemiye dizanin yani alfabe yani ji bo wan ne tiştekî masûm e. Ha îcar ez bêm serê weka xwe min di sala 1991 de bi kovara Rewşen dest bi weşangeriya Kurdî kir. Wê çaxê kovara Rewşen organeke weşanê ya Navenda Çanda Mezopotamyayê bû. Ez jî yek ji endamê Desteya Karên Nivîsaran ya wê kovarê bû. Jê bi şû de ez derbasî rojnameya Welat bûm. Hê Welat nat bi weşandin jî me di amadahiya weşandina wê de kar û xebat kir. Ew te behsa Koma Çiya kir, rast e wê çaxê jî ez endamê Koma Çiya Muzîkê bûm, yek ji avakarê wê komê ne û me û hevalê komê bi hev re kaseta pêşîn ya bi navê Rozerî derxistibû. Me ji ber ku pê avêt bû bibêjin gorapana weşangeriya Kurdî û beriya wê jî bi rastî ez zû bi xwe hisiya bûm, li ser ziman dixebitîm, tiştê biketa destê min min dixwendin û civat û caxiya de goyê min her li kal û pîra bû. Eşqa min, zewqa min, kêfa min, hewesa min ji ziman re hebû, zimanê Kurdî re hebû. Heta ana berdewam e weke eşqa yanî tîra eşqê ye min ketiye. Ez dibêjim Êşeke xweş e. Dilikî bûye. Erê, dev jê berneda, wexta ku xwendekar bû ji hê dibistana seretayê me kurdî û tirkî dida ber hev û din gava ku dersa gramera zimanê tirkî dida me û lêker yanê fiîla dikişandin dem me min miqayese dikir lê ji navê dernediketim. Lê paşê di sala 1981 de cara pêşîn Mem û Zîna Ehmedê Xanî ya ku ji aliyê Mihemed Emîn Borzaslan ve li herfê latînî hatibû veguhastin û aliyekî kurmancî bû, aliyekî wî jî tirkî bû. Ez ji wê hînî alfabeyê bû. Piçekî alfabeyê wî cuda bû û karîbû bixwende. Jê bi şûda jî êdî me karî ku ez çûm Stenbolê 1984 de ji bo xwendinê. Me karî xwe bigihîne hin materyalên bi kurdî ê li pirtûkxaneyan digel ku talûkeya ku ew ê me navê me bixin defter meftera û dû me lêkolîn mêkolîn bikin me tirs şikand me got xem nake dû ew ê xwe diçin. Gramer miramer tiştê ku hatibû weşandin me dîtin salên 91ê wan de jî ku nermayiyekî çêbû êdî me karî xwe bigihînin berhemên Kurdî jî yê ku li derve Ewropa bi taybetî jî li Swêdê hatibû weşandin. Îcar gava ku me dest bi rojnameyê geriyê kir ber destê me tenê hazir ferenga de îzolê hebû. Yani mala wî 1000 car ava. Gelek kêrî me hat. Ji bo me çavkaniya sereke bû, haya me jê hebû. Ferenga dibêjin Musa Enter jê hebû, ferenga Yusuf Ziyaettin Paşa disa Mehmed Emîn Bozaslan transkribê latînî kiribû. Lê li ber dest nebûn. Ya jî em me dizanin ku Qanata Kurdo jî ferenga wê heye, nizanim Gêr Mukiryanê heye. Ê din hema tu xwe nagînî weke îro jî teknolojî tune, tu nikarî telefona ya jî bi faks bo wan çaxa ew neke. Îro îro di saniyekê de em bi xwe digihînin her goşeyê dinyayê. Îcar ji min bi min re ji ber ku min her tiştê ku dixwendin ji wan peyv derdixistin. Ji ber wê yekê navê min derket wekî nêçîrvanê peyvan jî. Nivîskar bi dî de min jê dipirsî te di vir de ev peyv bi kar haniye ya jî ev biwêj yanî gotinê pêşiya çi ne, manê wan çi ne ji me re xerîb dihatin. Me ji wan dipirsî. Bingehek ji min re çêbû û min xwest êdî ez dest bavêjim ferenga pêşî jî me bi tirkî kurdî di sala 1997 de min dest pê kir. Ez êdî wê çaxê mehkûm bûm. Cezayê min ê rojnameyê hatibû, cezayê min ê koma çiya hatibû. Lê mehkeme berdewam bû. Êdî me xwe da alî ji wan karê rojnamegeriyê bêjim û şev û roja min dest bi xebata ferenga kir. Ferenga pêşî a Tirkî Kurdî wekî te got di sala 2000 derket. Me jî got ev wek diyariyeka mîlenyûmê bila ji gelê me re be. Paşê dewam kir îja Kurdî Tirkiye wî. Piştî wî jî Tirkî Kurdî Kurdî Tirkî a navinciya wî. Wisa ew kir ama ew 2000 weke heft sal ez bêjim heft sal şev û roj. Di vê navberê de mamoste. Amade kirin. Belê. Nêzîkî 8 sal 10 sal derbas dibe. Belê. Çi hewcedarî te hîs kir yan kome wekî hevalên xwe Kurd, Kurd, Tirkî Kurdî we çêkir, pişa Kurdî Tirkî we çêkir, pişa Tirkî Kurdî Kurdî Tirkî we çêkir. Di nav wê demên derbasbûyî de hin guherîn çêbûn ku hûn vê xebatê wisa berfireh bikin an li gorî çi we Tu dizanî yanî ev xebatên ez bêjim her berdewam in. Îlakî guherîn çêdibe. Peyvên nû derdikevin, eve ku em bi wan nizanin derkevin ya jî li ser peyvê heyî derheqê varyantê wan de fikrê cuda heye ji bo ku standardek pêk were, kam û kar û xebatek tên kirin em wan berçav dikirin, wan sererast dikin û kêmasiyê xwe, şaşiyê xwe dibînin sererast dikin. Sebebê ku me got tirkî kurdî dest pê kir ew bû ji ber ku bi berhemeke nivîskê ê xwendin û nivîsandina wan tune be nikare jê îstifade bike û girseya me ya armanckirî jî kurdê Bakur bû. Bi tirkî û kurdî dizanibû ya jî tirkiya wan belkî ji kurdiya wan çêtir bû, dixwestin bi riya tirkî zimanê xwe fêr bibin, hîn bibin. Ji ber wê yekê pêşî bi tirkî kurdî dest pê kir, ê paşê jî kurdî metneke kurdî bixwîne, tê de peyvekê bibîne, lazim e li ferhengeke kurdî tirkî binêre, eger ku duzimanî be, vê jî bibêjin her sê ferhengê ku me amade jî kirine ferhengê duzimanî ne, ne ferhenga kurdî kurdî ye. Ji bo esil derdê me yê mezin ew e, em bibêjin ji bo kurdî ji xwe tiştekî din, em bibêjin kurmancî kurmancî, zazakî zazakî, soranî soranî, goranî goranî, hewramî, werhasil çi lehçeyê me hebe divê bi wê zaravayê jî wan bi wan zaravayê jî ev ferheng bêne amadekirin û bi wan zaravaya bêne îzahkirin û ravekirin. Aliyê din jî dîsa hê jî problema me ya alfabeyê ye. Îro em du alfabeyê ji hev cuda bi kar tînin. Gava ku tu alfabeyê nizanbî welew kî tu bi wê le zaravayê bizanibî jî mesela ji bo kurmancî û zazakî eger ku em bidin ber soranî û hewramanî ya jî goranî ew astenga alfabeyê derdikeve pêşberî me gelekan. Tu alfabeyê nizanî tu nikarî jê îstifade bikî ya jî bixwînî. Belkî ev lazim in niha. Di vir de hewcedariyek din jî xwe dide ber te behsa zaravayên din kir. Wek mînak em bêjin di kurdî de em zayendê bi awayekî din bi kar tînin. Lê di soranî de mesela dema ku diaxivin em dibînin ku ez fam dikim mesela ku diaxivin ew zayenda em bi kar tînin ew bi kar naynin. Di vir de xebateke bi vî rengî ji xwe wa xuya ye hûn serê dixebitin jî em ê xebatên we jî biaxivin. Yanî gelek xebat û lêkolîn derbarê zimanê kurdî de tên kirin lê fikrên cuda hene. Di vê cudahiyê de em ê kî û ku derê çawa referans bigirin mamoste? Yanî ev jî tevî pirseke girîng lê niha bersiva wî jî zehmet xuya dike. Tê bibêjî çima dibêjim zehmet e, dijwar e. Berî her tiştî divê ku saziyeke te ya otorîte hebe. Belê. Gava ku saziyeke otorîte nebe ya kom ya jî kes li gorî zanebûna xwe, li gorî fehm û feraseta xwe di vî warî de em bibêjin dixebitin, ked didin. Kedeke hêja jî didin bi rastî. Eger xwe ne ji wan be ev tiştê ku niha em behs dikin belkî kêm bînin. Eger bi awayekî sazîbûyî tişt çêbibe û kadroyê wê çêbibin û herin wê de bixebitin lazim e ku li ber destê wan materyal jî hebin. Tenê bi vê pêk nayê. Îcar ji ber ku em ji hev cuda cuda ne, em bibêjin weşanxaneya te cuda heye ya jî radyoya te cuda heye, çi bêjim weşan rojname be, kovar be, yani êdî wisa bûye komikên me çêbûne ew komik ji xwe re standardekê ava dikin. Lê ez bibêjim şukir ku qet nebe 80% em nêzî hev bûne. Lê problemê me yê mezin çi ne? Yek jê mesela termînolojî ye ku standardeke navbera me de nîne. Her kes me cihê cihê difikire. Aliyê din jî van salê dawî em bibêjin em ê keda Weqfa Mezopotamyê bi bîr bînin ji ber ku kesên ku bi saleyê dûr û dirêj in derheqê zimên de xebitîne û wan digihîne hev û din bi wan em dibêjin koma ava dike. Em dibêjin heşt neh sal e kom komxebata kurmanciyê ya rastnivîsiyê heye serî heta nav nav dane ez bi xwe. Em ser peyva disekine kîja peyvê em ê wekî standard qebûl bikin. Ê gava ku em van xebata jî dikin, em serî li etîmolojiya wê didin, serî li morfolojiya wê didin, serî em dibêjin li zaravayên din yê kurdî din, zazakî de çawa ye, yanî kirmanckî de çawa ye, soranî de çawa ye, hewramanî de çawa ye, ya jî em bibêjin ka farisî çi dibêje, zimanê îranî, zimanê ewropî gelek lêkolînên berfireh tê kirin ya jî gava ku ez tiştekî pêşkêş kim sedemê xwe wekî delîl dibêjim ji ber vê vê van sebeba divê kurmanciya wî jî ev be ku em wan bikin. Lazim e di serê serê de ku polîtîkaya te yeke zimanî hebe ku tu bi çi çavê li lehçeyên xwe dinêrî, li zaravayên xwe dinêrî. Tu wan dixwazî nêztirî hev bikî ya dûrî hev bixî. Qesta min ji vê nêztirî û dûrî hev xistinê ev e, ne ku ez ê peyva wan dileyîzim, ez ê bileyîzim. Na, peyvê te yên muşterek di ziman de hene. Yanî carna nûmû dipirse dibê çi? Ez dibêjim mesela peyva kar. Îro Karê min heye ez hatime rojnameyê di vê saetê de bi we re sohbetê dikim ser ziman ev karek. Ê hin kurdê me îş bi kurmancî mesela îş dibêjin, şol dibêjin, şixul dibêjin e. Em bibêjin zazakî de jî kar heye, soranî de jî kar heye, di kurmancî de jî kar heye. Gerek ku ez peyva kar hem zimanê xwe yê nivîskî de hem jî di axaftinê xwe wiha wiha de yê kar û xebatê xwe yê entelektî de bi kar bînim, ev zaravayê nêzî hev dike, dûrî hev nake. Yani divê fehm û feraseteke me di vê çarçoveyê de hebe. Îja wiha heye, erê em bibêjin kurmancî pênc lehçeyê kurdî hene. Ê di kurmancî û zazakî û hewramî de zayend heye, nêr û mêtiya peyvê heye. Lê di soranî de nêr û mêtî nemaye. Ew taybetmendiya soranî ye. Em nikarin wê li wê vegerîn. Îja di kurmancî de jî em bibêjin tewanga nêrîtiyê bi du awayê tê bikaranîn. Herêma Behdîna û Hekarya peyva nêr gava ku bibe bireser yanî bibe obje wekî î dide dawiyê dikişîne devokê me yê din eger di wir de dengê a û e hebe bi taybetî di heca duyemîn de wan dike ê yanî Yek kurdek hin kurdê me kurmancê me dibêjin ez nanî dixwim yanî Behdînan û Hekarya hin kurmancê me dibêjin ez nên dixwim ev her du tawanga gramatîk a nêrîtiyê ye lê hin kurdê me jî qet nabêje ma dibêje ez nan dixwim. Ev ev di zimanê me devkî de hene lê ji me re standardek jî lazim e. Îcar carna ku standardekê dixwazê pêk bînî tedî reaksiyon çêbû. Ji ber ku ne qayîde devoka wî ya xwe ne qayît ke dibin û zimanê gel dûr dikevin. Tu jî dibêjî babo eger gel hemiya wekî hev xeber bida, biaxiviya, ma çi li min qewimiye ku ez destê xwe li ziman xim û ziman berî nava hev dim. Tu herî hêla bibêjin Semsûrê, Meletiyê û wê herêmê bi rehetî ji xwe wê formê bi kar tîne. Îro hemî kurmancê me mesela Amedê ew tewanga nêritiyê ya nav peyvê nemaye lê her kes dikeve û dibêje ez diçim bajêr nabêje ez diçim bajar. Dibê diçim bajêr dibêje di wê de maye. Ema tu herî behedîna dibêje ez diçime bajarî. Ev jî rastiya zimanê te evan ev bên çareserkirin lê ka kîngê. Ew jî êdî xebateke gelek kûr, akademîk û berfireh dixwaze mamoste. Ew jî çav û guhê me li we ye di vê alî de. Pirsek taybet ez dixwazim bikim bi rastî. Zimanê kurdî ber belav bûye. Yanî bûye ku em melez bûne ez wisa bibêjim. Bi kurdî diaxivin lê derplêdanên me bi tirkî ne. Berê me li ser asîmîlasyonê gelek xebat çêdibûn ji bo asîmîlasyon li paş bimîne, ji bo têk biçe. Niha gelo em ketin oto asîmîlasyonê, em bi xwe bi xwe di vê rewşê niha berdewam nakin. Yek ev ya dudiya zimanê xwe em wek netewên cîhanê yên din ku li ser zimanê xwe dixebitin, zimanê xwe nerm dikin, hêsan dikin, xwerû dikin. Divê em çi bikin di vê çarçoveyê de? Belê ji xwe me wekî te behs pê kir, yanî ev mesela asîmîlasyonê ne ku kurdan bi hemdê xwe xwest bi xwe bikin vî halî. Ev li ser me hat ferzkirin. Ziman ku bê qedexekirin, ziman ku bê perwerde neyê dayîn, ziman ku em dibêjin di kar û xebatên daîreyê dewletê de neyê bikaranîn û tehde pêkutî lê hebe çi dibe ber bi windabûnê ve diçe. Bi wê jî namîne wekî te amaje pê kir di aliyê telafûzê de jî em derbe dixwin. Ya jî ev ê ku dixwaze giraniya xwe bide ser kurdî û ji tirkî vedigere kurdî di bin tesîra tirkî de dixwaze hevokê xwe eger awayê gramatîk rast bin jî hem tiştê ku li eleqayî bi kurdî ve nefikirîne nefikirîna kurdî ye hem jî ew mesela problem telafûzê dertê. Ez tim vê dibêjim ev ê ku niha em bi tirkî me perwerde dîtiye em çûne dibistana me dibistana xwendiye bi salan em hemî bi awayekî dervexwarê ne. Îca kêm îca zêde. Lê lazim e em li xwe vegerin. A din jî bi rastî jî em çerxa oto asîmîlasyonê biya min zû da dest pê kiriye. Gava ku zimanek ji kuçê, ji bazarê derkeve û hêdî hêdî sînorê wê berteng be bikeve nav malê û ji nav malê jî derkeve, êdî asîmîlasyon temam e. Ev ê ku niha di nav mala xwe de xeber din heta der radeyekê, dereceyekê kar dikarin xwe biparêzin. Qet nebe zarokê ku tê dinyayê wê di nav kurdî de werine dinyayê û ê bi kurdî mezin be. Lê em dibînin ku rêjeya xwendaya a kurdan çiqas bilind dibe, yanî ji dibistana seretayî, navîn, lîse û unîversîteyê, em bibêjin ber çiqas ber bi unîversîteyê wêdatir diçe ewqas tu dibînî ku asîmîlasyon yan jî em bibêjin bikarneanîna kurdî kêmtir dibe. Nexwendayên me ya jî kêmxwendayên me ji xwendayên me bêtir bi zimanê xwe didin û distînin. Lê li dinyayê di şertên normal de ev ê ku zimanê xwe perwerde bûne ew zêdetir bi zimanê xwe dizanin û zimanekî rast û duristtir bi kar tînin ji ber şertê perwerdeyê. Lazim e carkê em dev ji otoasîmîlasyonê berdin. Em divê li mala xwe, li bazarê, li kuçeya, li çarşiyê, li dayre, li her derê zimanê xwe bi kar bînin. Gava hewce kir zimanekî din bi kar bînin em ê. Ku hewce kir. Hewce bike. Yanî mesela ji wê fîlozofê Alman Heidegger heye. Dibêje gava ku mirov zimanekî nû fêr bû ne bi şertê ku meriv dev ji zimanê xwe berde wî zimanî fêr bibe. Bi wî zimanê xwe zengîn bike, bergeha xwe fire bike. Heman tişt ji bo çandê kulturê jî wisa ye. A din elbette niha zimanê kurdî ber bi standardîzasyonê ve diçe. Bi kar û xebatê em bêjin dam û dezgeha û şexsan, me behsa weqfê kir, me enstîtuya dikin, weşan be. Her weşanek, her komek, her kesek, her weqfek, her tiştê ku bi kurdî eleqedar dibe, ew xizmeta nav vî zimanê dikin ji bo pêşveçûna vî zimanê, ji bo geşepêdana vî zimanê kar û xebata dikin. Lê lazim e em bibine navendî di vî warî de, navendeke kurdî çêbibe ku bi rastî kul û kêmasiyên me yê zimanî jî hêdî hêdî ji holê rabe. Wekî teyî çana em sabet dikin û cana ez di twîtê xwe de ji ser van tişta dinivîsînim. Yanî peyva godarvan yek ku ez li ser rexne beşdarvan ya ji xwe guhdar peyveka me ye bi hezarê salan heye di zimanê me de, di folklora me de heye, di zimanê me yê nivîskî de heye, heta di weşangeriya me ya kurdî de heye. Me behsa Radyo Yerîvanê kir. Ê ku Keremê Sayed guhdarî kiriye tim gerek guhê wan de be ku digot guhdarên hêja. Peyva beşdar peyveke me ji başûr hevilanê anî, soranî ne şaş bim. Ew jî beşdar e yanî hewce bi vanê nake. Yanî wek çi dibe tu zanî gava ku tu bibêjê nêçîrvan van ya jî nêçîrvankar ya nêçîrvan ji xwe nêçîrvan e ev ê ku nêçîrê dike. Guhdar ew kes e ku guhdariyê dike. Ew dara wê derê wekî paşgir hem îsmê faal çêdike hem rengdêr çêdike. Divê em taybetmendiya zimanê xwe zanibin, li gora taybetmendiya zimanê xwe memele bi zimanê xwe re bikin. Awayê din em ê zimanê xwe birîndar bikin. Çawa gotineke pêşiyê me Kurda heye bê dixwaze kil bike lê şûna kilkirinê de kor dike. Em van nekin. Û bi rastî jî divê em bi Kurdî bifikirin. Çunke her zimanek mentiqeke wî heye, felsefeka wî zimanê heye, awayê fikirîna bi wî zimanê heye. Û ji bo ku kes karibin xwe ji bin tesîra vê asîmîlasyon û vê derbê rizgar bikin divê bila giraniya xwe bidin ser folklora kurdî. Stran dibe, gotinê pêşiya dibe, çîrok dibe, çîrçîrok dibe, ev nivîskî bîne bixwîne xwe fêrî fikirîna bi kurdî, axaftina bi kurdî, qalib û biwêj û gotinê pêşeyê kurdî bide. Yanî ku mirov ji zimanê xwe dûr dikeve, ji taybetmendiyê zimanê xwe dûr dikeve, dikeve bin bandora zimanê serwerê ku me pê perwerde dîtiye û bi wî şeklî difikirî. Cana mesela bifikirin kurdê me ku çina Ewropa tên jî te dî te dîtiye ku we telafûza wan ber wî zimanî ve çi ye. Yan jî tirkê ku li Amerîka li Ewropa dibînin gava tên tirkî dipeyivin dibê tu pê derdixî ku ez behsa melezbûnê kir tu zanî ku we êdî durehî ye melezî ye. Divê em ji wê rewşê xelas bibin a girîng divê de vegera li xwe ye. Divê em li xwe vegerin. Di vir de jî mamoste mesela wekî gotinên pêşiyan te behs kir, dema ku nîqaşên bi vî rengî çêdibin gelek kes hesasiyeta li ser ziman wekî Yani wekî netewperestî an nizanim bi awayekî din dinirxînin. Divê di vir de em vêya bizanin ku ziman tenê matematîk nîne. Ne wisa mamoste yani bi xwe rih û te behsa çîrokan kir. Mesela li malên ku bi kurdî naaxivin, şîreta zarokê xwe nakin, Bi zarokê xwe re nikare ne wan şîretan, ne wan çîrokan, ne taybetmendiyan bi zimanekî din bibêje. Mesela çavê li deriya xwelî li seriya tu nikarî bi tirkî bibêjî ne wisa? Di vir de jî em çiqas rexneya asîmîlasyonê û pergalê bikin lê di nav malê de kî me dide sekinandin ji bo ev. Ji vê bibêjim ziman ne ku kurda bi xwe em bibêjin maneyeke din lê bar dikin û qîmeteke zêde didinê û mubalaxe dikin ya wan çima ewqas girîngî dê zimana. Hemî miletên ku dewletê xwe ava kirine yanê ji şoreşa Fransiza bigire heta niha ew xebatê ku kirine li ser zimanê xwe, standardê, termînolojiya wan ya di her warî de qîmet qîmeta zimanê xwe zanibûne loma ew dikin. Ez wiha bibêjim kurt wisa. Çawa ku ê însan dike însan ziman e, ê ku mileta jî dike milet ziman e. Çawa ku ê ku civakê civatê yanî civat ava biçûk dike civak û civakê jî dike netewe dîsa ziman e. Ê ku bi mirov re aîdiyeteke giştî çêdike dibê ku ez mensûbê vê komê me, mensûbê vê derê me dîsa ziman e. Ev ê ku dibe sedem hunerê gotinkî yanî ew hunerê ku bi riya gotinê tên afirandin çi ne? Me behsa huner kir. Edebiyat, muzîk, sînema ev hemî ku ziman nebe wî çawa çê tê çi biafirînî bi riya ziman. Em bibêjin tiştên ilmî, zanistî yanê çi ji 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 matematîkê te got bigire heta bi fîzîkê, kîmyayê, biyolojiyê, sosyolojiyê çi tiştê din bê bîra te ziman hebe tê çawa biafirînî, tê çawa hevdu serwext bikî, tecrûbeyê xwe yê raboriyê tê bi çi ragihînê devê din. Ji ber wê yekê em dibêjin erê ziman hêmaneke girîng yanî muhîm a kulturê yanî ya çandê ye lê yê ku çandê hildigire, hildiberîne yanî çêdike û vediguhêze yanî neqlî dahatiyê dike ziman e. Ji ber ku serdest bi vê qîmeta ziman dizanin loma serî li asîmîlasyon û qedexekirina ziman girtine. Îcar kesê ku endamê wê wî gelî be, wî miletî be, gava ku li zimanê xwe bibe xwedî, li nasnameya xwe dibe xwedî, li çanda xwe dibe xwedî, li aîdeta xwe dibe xwedî, li ruhê xwe dibe xwedî, li raboriya xwe, li dîroka xwe, li erdnîgariya xwe, her tiştê xwe dibe xwedî. Navê vîya çima yê bibe neteweperestî? Ez peyva neteweperwer û peyva neteweperestî ji hev cihê dikim. Yanî neteweperestî yanî nasyonalîzma ekstrem e. A hişk e. Neteweperwerî vê de ne sûcek e, ne gunehek e, ne qebhet e. Ji bo ku ez xwe û nasnama xwe, xwebûna xwe bibim xwedî, ji min re bibe neteweperwer, ez ê pê şanaz bim. Yanî lê ez rasîzmê nakim. Ez nijadperestiyê nakim. Ez nabêjim nijada min, qewmê min raserî hemî qewma ye. Ez nabêjim bira hemî qewm bi qurbana hebûna qewmê min bibin. Ez nabêjim yek ji miletê min hêjayî nizanim çend ê dinyayê. Ez van tiştan nabêjim. Ez dibêjim tu çi bî ez jî ew im. Tu xwedî çi bî ez jî xwedî wî bim. Ne ji te kêm ne ji te zêde. Lê em di tişkî de dikarin ji hev û din zêde bibin. Mirovbûn, humanîzm yanî mirovperwerî û demokratbûn. Tu çi mafê ku tu ji xwe re dixwazî ku tu ji hevalê xwe re jî bixwazî, çi tiştê ku tu ji xwe re heq dibînî tu ji hevalê xwe re jî wê wekî mafekî heqekî bibînî tu wekhevîxwaz î. Ez qîmetê didim wekhevîxwaziyê jî. Ez ê çima bi rengê xwe nejîm? Çima ez ê hebûna xwe bikim qurbûna hev çi bêjim avakirina tiştekî din? Divê em ji wan ew bikin û ji van tişta jî bidin dûrkirin. Ev biya min nîqaşên bêfeyde ne. Çima ez ê zimanê der zimanê xwe bidim? Yanî niha ku ez bi kurdî bipeyivim û ji ber ku zimanê min qedexe ye, statûya zimanê min tune ye, perwerdeya bi zimanê min tune ye û ez daxwaza van tişta bikim û ji min re ev nav bê gotin nexwe yê ku bi tirkî jî dike ew e, nexwe yê bi erebî jî dike ew e, nexwe yê bi îngilîzî jî dike ew e. Ê ku ne ew be çima ez ew im? Yanî di vê de nakokekek nîne. Ji ber ku ez bindest im divê dengê xwe nekim. Ji ber ku qede mafê min li hatiye qedexekirin divê ez doza mafê xwe nekim. A ez doza vî tiştî bikim ew ê nav û nûçikekî xerab min biva deynê min navno bikin û ez xwe ji wî bidim alî. Na. Lê min negotiye nabêjim em ji we serdesttir in, em ji we jîrtir in û zanatir in û filan û bêvan. Na. Tiştekî wisa tune. Wî jî naparêzin. Wek hevî. Yanî mafên rewa em Erê meşrû rewa wan parêzin. Bi rastî gavek hebû me ji gotinên pêşiyan me tiştek got çavek deriya xwedî seriya. Yanî heta kengê em ê mala cîrana bijîn. Wela min nivîseke yekî Galîçeyî Îspanyayê. Te zanên li Îspanyayê tevî Katalan hene, Baskê hene, Galîçeyê hevana xwediyê xweseriyekê ne. Erê rewşa wan pir hindik em dişimin hebû din. Yek ji wê re wê de digot behsa zimanê biyanî û filan bêvan êdî min jî li kurdî ji xwe re anî. Min got çawa kurd tevî solê nakevin hundirê mala xwe, divê tevî zimanekî din nekevin mala xwe jî. Eger tu bêjî ez kurd im û ez dixwazim bi kurdiya xwe, kurdbûna xwe berdewam bikim, wekî din çare te tune. A tu bibêjî wela ez kurd im, lê ez dixwazim bi zimanekî din kurdbûna xwe berdewam bikim, wela tu bi kîja zimanî bipeyivî tê xwe aîd nebînî jî tê xwe nêzî wî zimanê wê kulturê bibînî. Loma dinya dixwaze wextekî ew cemaeta Gulen çi dikin li hemî derê dinyayê Tirkî dibirin wan dira pêşbaziya dikirin dibistana ve dikirin xêr bû. Ji bo xêra bavê xwe dikirin. Bi riya zimanê xwe bi riya kultura xwe dixwast bergehê xwe pere bike. Alman jî wisa ne, Îngilîz wisa ne, Fransiz jî wisa ne. Ja divê em di van wara de şiyar bin û bizanibin ku bi rastî her diçe rêjeya axaftinê ya di nav Kurda de kêmtir dibe. Ku em gava ku bixwazin bibêjin wela mamoste tu zêde mezin dikî, kerem bikin derkevin sûka bajarê Amedê, çarşiya bajarê Amedê bi ciwan û zarokan re bipeyvin sedî çendê wan ew ê bersîva we bi Kurdî bidin. Ev nîşana vê yekê ye yanî ka Kurdî çi halî de ye. Ê zarok em dibêjin dahatûya me ne. Her milet dibêje ne zarok dahatûya me ji ber wê yekê divê zarokê xwe baş perwerde bikin. Zarok dahatiya zimanekî ne jî. Eger ew emanetê me ji dê bavê xwe stendiye em nikaribin neqlî zarokê xwe bikin, carekê me Xiyanet bi emanet re kir, dudo jî ew zarok bi zimanekî din radibe. Divê ji wî alî ve jî şiyar be. Nav mala te devera îqtidara te ye, deselata te ye nav mala biparêzî. Her wiha jî hemî çalakiyê xwe yê çandî dibe, hunerî dibe, siyasî dibe, felsefî dibe, entelektî çi dibe. Çima bi kurdî nakî? Zimanek gava ku çiqas bê bikaranîn ew ziman geş dibe wekî gulê. Tu çawa gulê aw nedî diçilmise, tu çawa li ziman nebî xwedî ziman jî her çek kor dibe. Tiştê xwe yê heyî ji dest dide. Lê divê em dîsa ji bîr nekin di çêbûna her zimanekî de bi milyara keda însana heye. Zimaneke wisa rehet çê nabe. Gerek wisa rehet jî nemire. Me gelek mijar axivîn, em hatin hêdî hêdî dawiya bernameya xwe. Em ê niha plansazî û xebatên mamoste Zana Farqînî û hevalên wî bipirsin û hêdî hêdî em ê bernameya xwe êdî bigirin. Mamoste niha planên we, projeyên we çi ne? Ez bawer im xebatên we di bin sîwanê Şaredariya Mezin a Bajarê Mezin a Amedê de jî berdewam dikin niha. Hûn niha rewşa we çi ye û çi xebatê dikin? Gerînendetiya bi pêşvebirin û parastina zimanî ya daîreya çand û karên civakî de em karê xwe dimeşînin. Ev mudiriyet yanî hatiye avakirin. Em niha hêdî hêdî xwe organîze dikin, kadroyê xwe ber bi temambûnê ve dibin. Lê em bibêjin Me 21 Sebatê Roja Zimanê Dayikê pîroz kir. Me fokusa xwe da ser zimanê bajarê Amedê, Ermenkî, Suryankî, Kurmancî, Zazakî. Di afîş û panflet û panelê xwe de ew kir. Em li bazara geriyan navê fêkî û zebzeya me Kurmancî û Zazakî nivîsîbû tevî hevşaredaran. Em hin Bazara geriya me ew belav kirin. Me broşur amade kiribû. Her wiha ji bo ku li ser dikanê xwe bixin girtî û vekirî hem bi kurmancî hem bi kirmanckî. Carna dibêjin kurmanckî yanê zazakî yanê dimilî me ew belav kirin. Ya jî şima xêr ameyî, hûn bi xêr hatin. Dîsa bi her du zaraveyên kurdî me ew belav dikirin. Wekî din kursên bi kurmancî, bi kirmanckî, bi suryanî û bi ermenkî me dane dest pê kirin ew hê berdewam in. Evane her tim ew ê dewam bikin, ev karê me yê de rûtîn in ew ê dewam bikin wekî kursa. Ji bo 15 Gulanê jî me gelek çalakî amade kiribû. Sînema yanî wê demê jî me sînema û şano û muzîk amade kiribûn ji bo pîrozkirina 21 Sebatê. Eger 15 Gulanê jî me wekî ne deh roj da pêşiya xwe di wan de ew ew hebûya sînema dîsa hebûya fîlm derheqê ziman û hesasiyet û temayê ziman de şano hebûya muzîkê wê hebûya. Ya din rojên pirtûkên Kurdî ew ê li derê deriyê çiyê hata lidarxistin. Ew jî wekî çar pênc roj ew ê dewam bikirina. Konsereke mezin dawiyê bata dayîn û me xebateke din jî dabû pêşiya xwe me îro ew starta wê da. Şaîrên me em bibêjin ê Kurdan çi bi zazakî, çi bi soranî, çi bi kurmancî weke dibêjin. Seydayê Xasî ê bi Zazakî, Melayê Cizîrê Feqiyê Têran, Ehmedê Xanî, Siyapoş, Hecî Qadirê Koyî, Osman Sebrî, Kamuran Bedirxan, Qedrî Can me ew çêkirin. Ew cadeya Xaziyê heye, ew cadeya meşhûr ya nav bajêrê Amedê. Wekî 30 santî fireya wê, 6 santî dirêjiya wê mermer li peyareya xist û ew bi kir ku bidin nîşan ku zimanê bajêr ev e. Yani xuyabariya ziman derxin pêş. Ev kar û xebatên me wî şekilî dewam dikin. Em hê jî dixwazin û yek ji wê xizmeta me ku di radyoya wê de we de jî ew ka wê reklama wê dihate kirin Elo Kurdî. Qest ji vê jî ew e ku kesên bixwazin navên Kurdî li zarokê xwe deynin. Me got Kurdî dî Zazakî Kurmancî yan jî Kurdî em wisa bêjin. Kesên ku bixwazin bi Kurdî dawet dibe, bi a sunetê şahî dibe eger dawetname ya jî em bêjin vexwendnameyê xwe bixwazin bi Kurdî bikin ji wan re bibin alîkar. Kesê ku bixwaze tabeleyê xwe yê navê mekana, dikana, cihê din çêbikin Eger alîkariyê ji me bixwazin em ji wan vî werde ji wan re xizmetê bikin, ji aliyê îmnayê ve rastnivîsînê ve ji wan re bibin alîkar van kar û xebata bi wan bibe bikin. An jî em bibêjin kafe dibe, restoran dibe, lokanta dibe. Eger bixwazin menuyê xwe bi kurdî jî amade bikin, em ê menuyê wan bi kurdî jî amade bikin. Xizmeteke wiha niha me daye pêşiya xwe. Ev jî çawa ne? Gavê me destpêkê ne. Eger îmkanê me çêbibin, derfetê me çêbin, kadroyê me xurtir bibe, em ê her tim rûnê îca em ê çi bikin? Ji vê şûda me divê em çi bikin? Ji ber ku me navê beşa me parastin û bipêşvebirina ziman e. Çi bikeve vê çarçoveyê li gorî derfetê xwe yê wê demê em dixwazin bikin, bi kar bînin û reng û rûçikê xwe bi zimanê xwe, bi hebûna xwe bidin bajarê xwe. Saeta we xweş be mamoste. Belê guhdarî nêja bi rastî mijar dûv û dirêj in em belkî dikarin bi saetan li serê biaxivin gelek gotinên mamoste Zana Farqînî hene ku derbarê ziman, xebata ziman, civata û civatan de ji me re bibêjin lê wextê ku ji me re hatiye veqetandin em gihîştin dawiya wî wextî. Em cejna zimanê Kurdî 15 Gulanê ku niha mamoste got ez jî nû hîn bûm bi rastî wekî kovara Hawarê ji wê rojê dest pê dike û tê em pîroz dikin. Mamoste gotinên te yên dawî ji bo gelê me û ji bo civaka me hebin em bigirin. Gotinê dawî bibêjim kes divê ji ber zimanê xwe şerm û fedî neke. Şerm û fedî ew e ku mirov zimanê xwe bi kar neyne. Şerm û fedî ew e ku mirov zarokê xwe bi zimanê xwe mezin neke. Di şertê îro de em bixwazin nexwazin ji di van şertê de ji xwe zarokên me wê hînî tirkî bibin. Ji bo dê û bava dibêjin. Lê ew zarokê ku hînî zimanê xwe nebe pir zehmet e ku sibê roj li xwe vegere. Û tişkî din ji bîr nekin. Zarok ji ber ku bi kurdî nizanin, dê û bavê wan di navbera wan û pîr û kalê wan de di rewşa tercûmanê wergerê de ne. Ev şerm e ku em bav û kalê xwe jî dikin. Çimkî gazina dikin dibê law em nikarin ji neviyê xwe hez bikin. Em ji hev fehm nakin. Sedemê vê yekê em zanin ku sîstem e, em zanin ku red û înkar e, asîmîlasyon e û polîtîkayên asîmîlasyonîst in. Lê me behsa otoasîmîlasyonê jî kir. Yanî êdî darê wan ne destê we de ye û ne ser serê me nasekine ev bêjin çi îlla bi tirkî bipeyivin. Dev ji vê berdin li xwe vegerin, esl û feslê xwe vegerin. Yanî zimanê me nîşana me ye. Bi hebûna xwe ew bikin. Bi vê münasebeta cejna zimanê Kurdî ku ez dawet kirim û ez hatim beşdarî vê bernameyê bûm. Careke din dixwazim cejna zimanê Kurdî li guhdarên Veng Radyoyê pîroz bikim. Dibêjin her bi zimanê xwe bibînin. Spas malî ava. Mala te jî ava mamoste. Wekî mamoste got em jî bi gotina wî bernama xwe bi dawî bikin. Destê kesî di nav mala me de tune ye. Em qet nebe di nav mala xwe de zarokê xwe li ser koka xwe mezin bikin, bi zimanê xwe, bi çanda xwe. Nexwe wekî din pêşeroj jî ji me re tune ye, dahatû jî ji me re tune ye. Cejna zimanê kurdî careke din pîroz be. Bimînin di xweşiyê de û her bi zimanê xwe bijîn. Dem baş bi xatirê we.